We'za min ser minafiqa ye. Yanî elametê minafiqa kîgin? Qur'anê de çawa behsê dikitin, Resûlullah çawa behsê dikitin, em ji xwe bitirsên hûn em ji xwe netirsên. Ser vê tiştê ye. Lê pêşiya wê gerek ez pêşî bo nefsa xwe dibêjim, enîga bo cemaeta hazir dibêjim. Eceba em minafiqîn han em ne minafiqîn. Gerek mirov hebdê ji xwe pirs bikitin. Niho belgo Seyda bijî yaw Seyda çi dibêje çawa dibêje em minafiqîn. Hînê niho fêm ke çima vê dibêjim. Ji tabiîna yên mezin alimek mezin Îbnî Muleyke Xwedê jê razî bitin. Tabiîn ew e yê sehabî dîtîn. Resûlullah nedîtîne lê belê sehabî dîtiye. Dibêje min sehabiyên Bedrê min sih ji wa dîtin. Sih zalamên sehabî min dîtin, min pirs ji wa kir. Min vekirê hemû dibêje eceba em minafiq an ne minafiq in. Ev sehabî ne vê dibêjin. Ku hûn ê digotin min got ez ecêb mam derheqê wa de. Dibêjin em minafiq in an em ne minafiq in. Wê pirsê ji xwe dikine. Ji Xwedê ditirsên. Ji fitnê ditirsên. Ji wê minafiqiyê elametê minafiqa tirsê eceba no mewcûd e an ne mewcûd e. Halbikî ev sehabiyên he Xwedê dibêje ez ji wan razî me, dibêje ew jî ji min razî ne. Hûn ê medhê sehabiyên kîram dane radiyallahu anhum. Ema welê jî dibêje ka cê em minafiqî an em ne minafiqî pirsê ji xwe dikin. Abdullahê kurê Abbas vê pirsa he ji xwe dikitin. Abdullahê kurê Umer vê pirsê ji xwe dikitin. Eceba ez minafiq im hana ne minafiq im. Êkê ji wan jî Hanzala bîn Er-Rebîe, Xwedê jê razî bitin. Ev Hanzalaya he gelek mela jî behsê dikin, lê ji wê ve ev Hanzala ew Hanzala ye, ew ê melaîketa hatî şûştiye, ev ne ew Hanzala ye. Ev Hanzalaya em behsê dikin katibê Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Rojê derdikeve kolana Medînê de dibêje Hanzala biye minafiq, Hanzala biye minafiq. Digirî û vê tişta he dibêje. Kolan kolan digerê. Berû Ebû Bekirê Sidîq tê Xwedê jê razî bitin, vedike Ebû Bekirê Sidîq dibêje ki ey Hanzala tu ji ber çi xemgîn î, tu ji ber çi digirî? Ko bêje min derdê xwe bêje. Bêje ya Ebû Bekir ne tu pirs bike ne ez bêjim. Xwedê wekîl ez bûme minafiq. Ya Hanzala tu çima birî minafiq? Got ev hekî çinê Resûlullah em dikevî sehbeta wî de bû me behsa Xwedê dikitin, behsa axiretê dikitin, em di maneviyatê de ne, em geş dibîne, me diya xwe em ji bîr dikîn, em boyê xwe ji bîr dikîn, kibletê xwe, zorikê xwe em ji bîr dikîn, em huzûra Xwedê de ne. Lê belê hekî em pişt derî dikevîn, Em dîsa eyni tas eyni heqan. Vê tiştê em dikîne ya Ebû Bekîr. Ebû Bekir Sidîq ku Xwedê hanza tişta tu dibêjî li min jî heye. Nexwe ez jî minafiq im. Hoşo cenabê Ebû Bekir Sidîq. Xelîfê ummetê ewil me heftê li ji xwe behsê kir. Bêjî nexwe ez jî me minafiq im. Em biçînin Resûlullah em bêjînê ya Resûlullah hal û meselê min û hanzala ev e. Ema digirîne her du jî digirîne. Ji halê xwe re digirîn. Dibêje eceba em minafiq î. Çi di Resûlullah dibêje hal û mesele ev em nite em maneviyatê de ne, hegî em derdikevî ji derve em dîsa ser fi'lê xwe dewam dikin. Got tu çi dibêjî vê ya Resûlullah? Û Resûlullah sekinî got ez sond dixwim navê Xwedê Celle Celaluhu heger ew halê hîn ni min hîn derdikevî ji derve ew hal hê ser hewa bitin nexwe hînê silamekî meloketa. Ji derve meloketa hînê bînîn hînê çi destê we hînê çi rûyê we. Dibê nexwe saetkê hîn îbadet bikîn Saetkê ji xwe re bişixulî. Dibê welê bidin. Ne ku heger hîn şixulî hîn xwe da ji wî bikî. Dibêjin ya erê însanik şixulitin sedeqe ye. Xêr e veke zarokê xwe û kibletê xwe. Şidxulitin mecbûr e veke zarokê xwe ema ew jî xêr e ji re. Ji kî re xêr e? Yê nimêjker re xêr e. Yê ji Xwedê bitirsê re xêr e. Ne ku ha ji Xwedê nînitin, ne nimêj dikin, ne taet û îbadet dikitin, ma seyda ez pê re nagihişt ticaretê ve ez nimêj bikim. Ne, ji vî re ne xêr e. Ji vî re ne. Ya em behsê dikin yê ji Xwedê tirs e. Gerek îro nexwe min çi got, gerek em ji bo sehabî û pitir ji xwe bitirsîn. Ew ne? Gerek em pitir bêjin ecaba em minafiq in an em ne minafiq in. Elametê minafiq hene ez ê bêhnigî dibêjim ve piçkê milet jî bên mal de. Huzeyfe bîn Yemanî heye Xwedê jê razî bidin. Ev Huzeyfeyê he jî sirdaşê Resûlullah e. Yanî Resûlullah aleyhisselam tiştê xwe yê veşartî jê re digot. Rojekê Cebraîl aleyhîsselam hat li Resûlullah aleyhîsselatu wesselam got, Ey Muhammed! Silavê Xweda ser te bitin. Hin minafiqên li te de ne. Ez ê navê we didim. Heta hingê Resûlullah jî nedizanî. Çimku ayetkê de Rebbê Alemê dibêje te Ey Muhammed! Dibêjin Medînê de hin minafiqê heyîn, bêjin ti jî wan nas nakî. Eke Xweda hûn dibêje Rasûl. Rasûlê Xweda, Hebîbê Xweda ye, bêje hin minafiqê heyî ti jî wan nas nakî. Ema lê da naskirin piştre. Hin dibêjin heştî minafiq bî. Eynî tu lê datin mizgeft te nimêj jî dikirin. Ebû Huzey, Huzeyfe bin Yemanî Xwedê jê razî bitin, bêje Rasûlullah ev lîste da min. Ez kirim havalê xwe got ev lîste yê minafiqa ye, bila li te bidin veşêre. Got min jî ji devê xwe derêxist min got wela lîste li min e. Îmamê Umer bala xwe ji min e vekir. Ema min navê wan negotiye kî ne. Îmamê Umer hat li min. Xelîfê ummetê diduê. Zalamê edaletê. Resûlullah dibêje piştî min pêxemberek hatiba miheqeq ew ê Îmamê Umer be. Xwedê jê razî bibe. Şeytan serê kolanê Îmamê Umer bibînitin cih xwe diguhore ji ber Îmamê Umer radibin. Ew qa xwe yê edaletê ew qa îmana yê qayîm bî. Îmamê Umer hê zanî çi kir. Çûne Huzeyfe bîn Yemanî Xwedê jê razî bidin. Goyî ey Huzeyfe xwe jî were vêdê wê lîstê bêje min. Ez wê lîstê de hem han ez nînim. Ez lîsta minafiqa de hem han ez nînim ku wê bêje min. Îmamê Umer vegê. Ebû Bekirê Sidîq me got ew jî ji xwe tirsa, ev e Îmamê Umer jî bêje, Eceb ez minafiq a ya ne minafiq a? Ey Huzeyfe ku bêje me ez rehet bibim, xew nakeve çavê min. Xemgîn e ji vê tiştê re. Huzeyfe kêm û nekir ku tê hemû ez nabêjî kî tê de heye lê tu ne tê de yî. Lê bi xwe baş bizane tu ne tê de yî. Welê jî cana dilê wî ne rehet bî. Vedikir hegê êkê mir, vedikir Rasûlullah û Huzeyfe. Çi nimêja wî dikin han nakin. Heger nimêja wî nekin ve dibe Xweda ev minafiq e. Ev he minafiq e ji ber hindê Rasûlullah û Huzeyfe dizane kî ye, naçin. Got ez jî neçûm. Heger ew çûban dilê wî rehet be ew jî çû nimêja wan dikirin. Yanî minafiqî tiştî welê ye bêje xwe xwe însan wan nizan minafiq an ne minafiq. Neûzû bîllah. Bêrî ez elametê bêjim ji heval xwe dest kin. İnsan gerek güvenmişê xwe nebidin. Wekî Îmamê Umer güvenmişê xwe nebî. Îmamê Ebû Bekirê Sidîq güvenmişê xwe nebî. Güvenmişê çi nebî? Nego wey îro gel hene elhamdulillah ez çûme hecê, ez zikata xwe didim, ez rojiya digirim, ez nimêj dikim, ez ê çim cinnetê de ya min. Cinnet ji xwe ya min e, ma kê çi cinnetê? Ma bilî me hene ne çi cinnetê? We nedigotin. Digotin em minafiq in em ne minafiq in. Gerek em jî vê pirsê her deqe, her saniye em ji xwe bikin. Ecebo em minafiq in an em ne minafiq in? Ez ê veca elametê minafiqa bêje ew e. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bêje te. Hedîsa sehîha Buxarî û Mislîm rîwayet dike. Bêje elametê minafiqa kî gel? Ev elametê minafiqa ez bêjim ne êkê mewcûd bitin. Weke hemî ne êkê mewcûd bitin bila pênc farz biçe cemaetê nimêj bigirin pişt mehleyê bike pênc farz cemaetî bila bigirin. Bila biçe hecê berê beytê ne çolgê bila heft cot tawaf kire bide. Bila zikatê bide, bila rojya bigire, çi bike bila bigire. Lê neûzû bîllah ev elametê heser mewcûd bitin xalis minafiq e. Hîn dikarî bêjin minafiq e. Minafiq jî bin kafira de ne. Roja qiyametê jî ew bin kafira de ne, bin tebeqa cehennemê de ya binnî de ne. Heft tebeqê wê hene ya binnî de minafiq in, bin kafir ne jî neûzûbîllah. Elametê yekî ye. Elametê minafiqa dibêje hegî axir bi firat kete. Ev ev însanê hete çîrek hema axir bi firat ket. Pê yek tu di ser hev bû. Han tu îşkê pê re tî firat kete. Suzê din tu dibînî hêviya suza wî nayîne cih. Ev ya didwê ye. Ser suza xwe nasekinin. Te emanetkê teslîm dikî, xiyanet li emanetê te dikin. Ev jî ya sêyê ye. Ev her sê elamet de ser kî mewcûd bitin, xalis bizanin minafiq in. Hine dî der der dibêjin di hedîskê de, dibêjin ne yê çorê jî heye. Yê çorê kî ge? Bêjin yê çorê hege êkê re cedel kir, tartişma kir, tartişma dînî ne heram e hîn bo xwe pirsê şêrgo bikî. Lê heger du zoyê aşmîş bî xeber dan hevdu, tişt gotin hevdu, hevdu bêpakî kir, bêsiyanet kir, aha dibêje ew elametê minafiqan e. Dibînin her xwe telekê xeber dan. Dibêje ew ê çorê jî aha dibêje ev e elametikê minafiqa ye. Dibêje hegî ji bo her çora êkê ser mewcûd bitin, mirov dikare bêje elametê minafiqa gel bi însanî heye. Heger di du bitin, pev nîvê wê. Heger her çar bitin, hon jî ew hersekî dê ewil me gotî bitin, xalis bizanin ev he minafiq e neûzûbîllah. Ya Rabbî tu va elametê he tu nekî nasîbê me heger li me hebin zû ne direng tişt me dûr bikî. Şêx Hesanê Basrî bêje Xwedê jê razî bitin. Bêje enceq însanê mu'min ji Xweda ditirsêne. Xwe ji Xweda sitirînine. Bêjin eceba em minafiq an ne minafiqî. Vê gotinê dibêjin xwe. Lê yê ji Xwedê netirsê bêhngo dijî me. Dibêje ez qencê xwe dame ez ê çim cinnetê de. Ma min çi ji kê kiriye? Belkî Şêx Hesenê Basrî bêje te ew minafiq in neûzûbîllah.